Ciwanekî Rojavayê Kurdistanê di Çemêziya mezin da li devera Barzan ya Herêma Kurdistanê xeniqî. Berdevkê rêveberiya Berevaniya Sivîl ya bajarê Soran Beyar Mihyeddîn belkî ragihand ku duh roja sêşemê 27 Tîrmehê ciwanekî Rojavayê Kurdistanê bi navê Elî Husên temen 18 salî dema ku melevanî dikir li nava ava Çemêziya mezin de li devera Barzan xeniqî û jiyana xwe ji dest da. Berdevkê Berevaniya Sivîl ya bajarê Soran dazanî jî ku ew ciwanî hatî xenqandin nişteciyê Hewlêrê ye û hetanha jî termê wî nehatiye dîtin. Bi gotina wî berpirsî ji destpêka îsal de heta wekenha 11 kes di çem û rûberên devera Soran de xeniqîne û jiyana xwe ji dest dane.